Wezîrê Derve Fransa Jean-Yves Le Drian zincîrek peywendiyên telîfonî rojaborî derbarê çawaniya xistina fişarê ji bo cêvecîkirina Agirbestê li Xota Rojhilatê Şama paytexta Sûriyê pêk anî. Her di vî derbarê de Le Drian rawêjî lê gel hevşanên xwe Adil Jubeir Wezîrê Derveyê Erebistana Siûdiyê, Rex Tillerson Wezîrê Derveyê Amerîka herwiha Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye derbarê şopandina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî Sebaretê Agirbesta Sihrojî ji bo Xota Rojhilat oriyên çareseriyê ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê re kirin. û biryarê derbarê heman mijarê peywendiyê bi wezîrên derveyên Almanya û Brîtanya û Urdunê bike. Girêdayî vê mijarê her yek ji welatê Erebistana Siûdiyê û Amerîka û Brîtanya û Urdun gropek biçûk derbarê dubare destpêkirina proseya aştiyê li Sûriyê bi serpereştiya Neteweyên Yekgirtî ava kir. Her di vê derbarê de welatên Rojavayî hewla pêkanîna fişarê li ser Rûsyê derbarê cîbecîkirina Agirbestê li Xota Rojhilat didin lê tevî ragihandina Agirbesta Sihrojî ji aliyê Encûmena Ewlehiya Navdewletî Rûsyê berdewam e dê piştevaniya rejima Esed de. Ji derên di nava Parlamentoya Fransa de ragihandin ku welatê Rûsyê berpirs e di ber cîbecîkirina Agirbesta Sihrojî li Xota Rojhilat ji ber ku li ser vê yekê erê kiribû. Di miyana seredana wî de di roja sêşema borî de ji bo welatê Rûsyê Wezîrê Derveyê Fransa Jean-Yves Le Drian zincîrek pêşinyar derbarê girintiya cîbecîkirina Agirbesta Sihrojî li Xota Rojhilat pêşkêş kir. Her di vî derbarî de welatê Fransayê daxwazî ji rejima Esed dike ku danpêdanekî bi Agirbestê û hesinkariyê ji bo derbasbûna alîkariyên mirovahî yên bi ser neteweyên yekgirtî ve ji bo Xota Rojhilat bike. Ya ku dibin kontrola çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê de ye. Herwiha derxistina nexweş û birîndaran. Heman jêderan gotin ku biryara sibehê Wezîrê Derveyê Fransa seredana Tehranê ji bo heman mebestê bike. Da ku bi erkê xwe derbarê rewşa Sûriyê rabe.